Benç Pirtûkên nivîskar Kemal Tolan yên derbarê êzdiyatiyê de di weşanxaneya Nayê de hatin çapkirin. Ev dîroka êzdiyan, nasandina gevneşopên êzdiyatiyê, çîrokên ku şahidiya mîtolojiya êzdiyatiyê kirine, hevpeyvîn, nirxandin û bîranînên hinek êzdiyan e. Mamoste Kemal Tolan emrek de van pirtûkan. Ez di wê baweriyê de me ku hewceyê ev pirtûk di her maleke Kurdan de hebin. Hûnê di van pirtûkan de bersivên gelek pirsan bibînin. Di êzdiyatiyê de naskirina Xwedê. Êzdiyatiya ji berî dema Şêx Adî û li ser çend çînabî. Di Kurdistanê de êzdî li ku jiyan e. Mîrgehên êzdiyan kîjan in, ocaq û ziyaretên êzdiyan. Sembolên êzdiyan çi ne û rewşa êzdiyan a îro hîn. Ez dibêjim ji vê xezîna Kemal Tolan bêpar nemîne.